بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sohbeta me îrokî gelê guhdavara gelê cemaetê çend heb ayetê sona sûretê Alî Îmran di derheqa yek jê mulkiyeta erd û asîmana de, ê di duwa di xulqiyeta erd û asîmana de, ê sêya di behsa zikrê Xuda de Celle Celaluhu, ê çara di behsa Xuda kê rezîl dike Estaizu billah, ê pênca di doza dawetçîkî li dû dawetçiyê Xuda Pêxember aleyhissalatu vesselam, ê şeşa însan ji xwe re dua dikin, ê hefta Xuda Celle Celaluhu dibê çi zilam be çi pîrek be em xizmeta keskî xebata wan em boşê bernadin. Estaizu billah. Welillâhi mulku's-semâvâti vel-erd. Ji Xuda re ye mulkiyeta erd û asîmûna, xwedîbûna erd û asîmana, temelluka erd û asîmana aîdî Xwedê ye. Çiqa tiştê di erd û asîmana de heye ê Xwedê ye. Însan geçîcî bekçiyê van tiştê hanê ye. Yanî wextê ku nobeta me diqede veya xut da eskeriya me diqede em terhîs dibin, em belga xwe digirin, em diçin axretê. Em li vir geçicî ne. Wallahu ala kulli şey'in qedîr. Xuda Celle Celaluhu qadirê ser her tiştî ye. Tu tişkî ku haşa zora Xwedê bibe tune. Meşhûr e, Ebdulmuttelîb kalê Pêxember aleyhîsselatu weselam wextê ku Ebrehe ordîkî xwe hazir kir Şamê tê derit bêzê Beytullahê xera bikin, Ebdulmuttelîb xeberdankî mezin dibêje, Dibê xwediyê Beytullahê heye, yanî Beytullah haşa nebê xwediyê, xwediyê wê heye. Xuda Celle Celaluhu qadirê ser her tiştî ye. Inne fî xelqis semawati wel erd Muheqiq di xulqiyeta erd û asîmana de, di çêkirina erd û asîmana de, çiya ayrî, deşt ayrî, asîman ayrî, stêrk û hîv û roj û çêkirina vana de, Wextîlafî leylî wennehar, di degişbûna şev û rojê de. Te dî cana roj dirêj e, cana şev dirêj e. Di degişbûna şev û rojê de le ayatin li ulil elbab. Însanê xwedî aqil be, ê ku aqilê xwe bişixulîne, ê ku tefekur bike, ê ku dişûnmîş bibe, Xwedê dibê celle ce dibê ayetnî mezin di xulqiyeta erd û asîmana û degişbûna şev û rojê de heye. Ez cana vê xeberdanê pir cara ez dibêjim. Ustad Bediüzzaman Rahimahullah esîr e, wextêk di hepsê de ye, di hepisxanê de ye. Hakim jêr dibêje kî tu ji min re hebûna Xwedê tesbît bikî ez ê te serbest berdim. Bediüzzaman Rahimahullah xeberdankî cewabkî gelek mezin jêr dibêje. Dibê el kaînatê li çi mêze dikim ji min re dibê Xwedê heye. Heqîqeten wextê ku em dişûnmîş bibin, em li wicûda xwe binerin, em şev û roja xwe binerin, em nefes û dest û nigê xwe binerin, xwarin û vexwarina xwe em mêze dikin, çûnhatina xwe em mêze dikin, çawa hinek însan wefa dikin, hinek însan radibin, çêdibin. Evana tev di heqîqeta xwe de delaletî ser yekbûna Xwedê, wehdaniyeta Xwedê dike Celle Celaluhu. Ecana vê xeberdana hanê te dî, Rebbê me Celle Celaluhu xulqiyeta erd û asîmana, degişbûna şev û rojê ji ê xwedî eqil re. Ê ku eqlê xwe bide şixulandin ayetê, ê ku bi tefekur lê mêze bike. Di qiyametê de Esteîzû bîllah însan wexta derin cehennemê ew bi xwe vê xeberdanê dibêjin. Ve qalû lew kunna nesme'u ew ne'qilu. ma kunna fî eshabî seîr. Allahu Ekber. Dibê eger em li dinyayê de aqillî bûna û tiştê ku Xuda şandiyê me guhê xwe dabûnayê, em ê îro ne di cehnimê de bûna nesteizu billah. Demekî cehnime ne ciyê însanê aqillî ye. Ne ciyê însanê guhê xwe bide xeberdana Xwedê. Di dewama vê ayetê de xulqiyeta erd û asîmana, dekişbûna şev û roj xwedî eqla re ayetî mezin in, îbret in, kî ne Xuda terîfa wan dike Celle Celaluhu. Ellezîne yezkurûne Allahe qiyamen. Ê ku şipyayî zikrê Xwedê dike. We qu'ûden. Ê ku rûniştandî zikrê Xwedê dike. Ve ala cunûbihîm, ê go ser kêlekê xwe zikrê Xwedê dikin. Yanî ê go şipyayî limêj dike. Şipyayî nikaribe rûniştî limêj dike, rûniştî nikaribe li ser kêlekê xwe limêj dike. Di rojiyê de fetwe heye. Însanekî saxlixa wî ji rojiyê re ne elveriştî be, raporê dixtora hebin, ew dixtor jî misliman bin, ew dixtor jî bi rojî bin, şer'î olarak însanekî jê kir bêje rojîgirtin ji te zerarlî kare rojî negire. Însanekî malî wî tune bi zekat lê neketî hec lê ferz nebûye. Ema fetwa li mêjî asla çênabe. Pêxember aleyhîsselatu weselam eger quweta te hebe şipyayî li mêj ke. Eger tu nikarî şipyayî li mêj bikî rûniştayî bike. Tu nikarî rûniştayî bikî li ser kêlekê li mêj bike. Loma êgo zikrê Xwedê şipya dikin, rûniştî dikin, li ser kêleka dikin, Ve yetefekkerûne fî xelqî's-semawatî vel-erd. Di çêbûna erd û asîmana de, di xulqiyet û erda asîmana de tefekkur dikin. Lê mêze dikin, derdê wexta li asîmana mêze dike, li çiya mêze dike, te dî ana ba me deşt e. Tu çi hinik, em bêjin tu herî li hinik çiyayê alî Meyjêrê, alî Qulpê, alî Licê, alî Eglê wan tev çiya ne, rêyê wan daha biçûk in. Însan wextayê ku li vana xweşik dişunmîş bibe, Wê fehm bike ku ji vî erdê re, ji vî asîmana re sanihkî heye, yaraticîkî heye, xaliqkî heye ve ew xaliq yekî bi tenê ye. Rabbena ma xelaqte haza batila. Xuda Celle Celaluhu însanê xwedî eqil dibê ya Reb te erd û asîmana li boşê çênekiriye. Erd ji bo meîşeta însan e, asîman dunya dunyayê rondnayî dike, nefesê bi însan dide stendin. Subhaneke feqîna ezabennar. Ya Reb tu munezih î ji noqsaniya. Ya Reb kêmasiyê te tun in. Feqîna ezabennar. Tu me ji ezabê cehnimê muhafize bikî ya Reb. Em daîma Xwedê tesbîh bikin. Xuda Pêxember aleyhîsselatu weselam di mesela Subhaneke de yanî Ya Rebî tu munezih î ji noqsaniya. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê kelîmetanî xefîfetanî alel lîsan theqîletanî fîl mîzan hebîbetanî îler rehman. Du heb xeberdan hene, du heb kelîmê li ser ziman pir sivik in. Hebîbetanî îler rehman Xwedê ji wan her du xeberdana pir hez dike. Theqîletanî fîl mîzan, Ew her du xeberdan di mêzêna teraziya merevî qiyametê jî di giran in. Çi ye? Subhanallahî ve bihemdihî subhanallahîl azîm. Pêxember aleyhîsselatu weselam Subhanallahî ve bihemdihî. Ya Rebî tu munezihî ji nuqsaniya kêmasiyê te tune digel ku em hemdê te dikin. Subhanallahil Azîm, Allahê mezin ji kêmasiya munezzeh e. Yanî nuqsaniyê Xwedê, kêmasiyê Xwedê tune ne. Gelê cemaetê di dewama vê ayetê de Rabbena inneke men tudxilin nare feqed exzeyteh ve ma liz-zalimîne min ensar. Te dî Carna dinyayê de hinek însan jê wexta kî malê xwe gelir gêdera xwe kontrol nake. Helal û heram dîqat nake, di nava heramiya de hinda dibe. Te dî însana gokî filan keso heyata xwe û zarokê xwe û bavê xwe xelas kir. Bawerî tune, limêj tune, rojî tune, zekat, hec tune, meznatiya Xwedê hayî wî jê tune filan keso dibê çawa? Heyata xwe û zarokê xwe zengîn bû. Rabbê me dibê çi Celle Celaluhu. Rabbena ya Rabbi inneke men tudkhilin nare feqed exzeyte. Ya Reb muheqiq ê got wî daxilî cehnimê bikî tu wê rezîl dikî esteîzu bîllah. Ê got ê kev cehnimê rezîl dibe. Çima? Çimkî di dinyayê de hayî wî ji Xwedê tune bûye. Hayî wî ji xaliqtiya erd û asîmana tune bûye. Hayî wî ji wehdaniyeta ku kaînatê tev yekî tenî wî çik re hayî wî jê tune bûye. Hayî wî ji peyxembertiya Muhammed tune bûye eleyhîsselatu wesselam. Hayî wî ji dînê Îslamê tune bûye. Ê halîle ciyê wî cehnime ye esteîzubîllah. Ya Reb, ê got tu wî daxilî cehnimê dikî, muheqiq te wî rezîl kiriye. Te dî? Hezretî Xedîce radiyallahu anha diya mumina wexta ku pêxember ji Hîrayê vedigere inneke la yuxzîkallahu ebeda Ya Muhammed aleyhissalatu vesselam Xwedê haşa tabî xeberdana go Xwedê însana texe cehennemê rezîl û dike Ê pêxember Hezretî re dibê Xwedê haşa te perîşan nake. Xwedê te bi tenê nahêle. Xwedê dev ji te bernade. Ve ma lizzalimîne min ensar. Însanê zalim di qiyametê de tu yardimciyê wî tunin. Tu alîkarî wî tunin. Pêxember aleyhîsselatu weselam, Îtteqû'z-zulme fe inne'z-zulme zulûmâtun yewmel-qiyâmeh. Ji zulmê, ji zalimtiyê xwe mihafize bikin. Zalimtî di qiyametê de ji xwediyê xwe re qaranlix e, tarîtî ye, ronkayî jê re tune. Belkî carna wextê ku behsa zulmê tê kirin, gelek însan însanê ku zulmê bikin didin ber çavê xwe. Elbette wana zalim in. Yanî îro li alema Îslamê ê wekî Îsraîl û hevalî wî, yandaşê wî bi tîcareta xwe, bi malê xwe ê ku pê re alîkarî bike tev zalim in. Em wana tenê belkî tên ber eqlê me ancak. Ê me jî em misliman di heyata me yî dinyayê de em û birayê xwe em zulmê li hevdu bikin heram e. Em û zarokê xwe em zulmê bikin heram e. Em û aîla xwe em zulmê bikin heram e. Em û cîranê xwe em zulmê bikin heram e. Yanî em sadece zalim însanê ku em ji xwe re terîf bikin na. Zalim ê ku Rebbê me û pêxemberê me û dînê me ji me re terîf bike. Di dinyayê de însanê ku hayê wî ji emr û nehyê Xwedê tune be, însanê ku haşa îmana wî bi Xwedê tune be û însanê ku îmana wî peyxembertiya Muhammed tune be aleyhîsselatu weselam bi qandî ku ew zulmê li nefsa xwe dike kî lê dike? Veya xwe ta haşa efû bikin, însanekî bîle bîle bi zanebûnê zerif faîz dike û faîzê dixwe bi qandî zulmê ku ew li xwe dike kî lê dike? Însanekî haşa zanik zîna heramê deriz zînayê dike, bi qandî zulma gel xwe dike kî lê dike? Însanê ku bi qumarê oynatmîş dike, baîsê oynatmîş dike, malî însana xera dike bi qandî zulmê gel xwe dike kî lê dike? Ama ne yazix kî di elametê qiyametê de însanê sixtekar, delevêrecî, îtîbara wan zêde dibe, ji bo xatirê ku pênc quruş malê heram dikeve destê wan, însanê îro jî ji bo ku zêhniyeta teva malê dinyayê heye dibê qey vî însanî bi ra mezin bûye. Halbûkî bi heramiya însan mezan mezin nabe. Bi berberiya Xwedê û pêxemberê Xwedê tu însankê heta îro mezin nebûyî ve mezin nabe. Çunkî sonuca wan Xweda Celle Celaluhu Fenzur keyfe kane aqibetul mukezzibin Xuşik nêrtina tefekurê însanê ku tekzîba Xwedê kirine bê sonuca wan çawa bûye. Em mêze dikin. Ê ku rabûne di dinyayê de heq û zulm kirine gotine haşa em Xuda ne, Xwedê Celle Cele wan bi avê dayî xenqandin. Loma wema lizzalimîne min ensar di qiyametê de însanê zalim asla yardimciyê wî tune. Gelî cemaet em vîna bizanbin. Însanê gunehkar be, guneh wî di nabêna wî û Xwedayê wî de be, Pêxember eleyhîsselatu weselam şefaetçiyê ummetê ye. Eger guneh wî di nabêna wî û ê însana de be, heta kî Xwedî li dinyayê lê helal neke, veyexta heqê wî îade neke ew heqê hanê sitê dernayê. Tabî ji bo ku hatiye cana vê xeberdana hanê, Pêxember eleyhîsselatu weselam ji ummetê re dibêje, ji sehabîya re dibêje, Menîl muflis? Ma hûn zanin însanê muflis, topavêtî kî ye? Sehabiyê Pêxember radiyallahu anhum ya Resûlallah dibê însanê topavêtî ê ku perê wî tune, dînarê wî, dirhemê wî tune. Wekî ana di kultura me jî di bawer kî em tev ketin vê dirûma hanê. Însanê topavêtî tişkî wî tune dibê topavêtî ye. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê topavêtiyê ummeta min nevanan e. Malxerakirinê ummeta min nevanan e. Miflisê ummeta min nevanan e. Evê hedîsê pir cara tê gotin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê topavêtinê ummeta min roja qiyametê tê huzûra Xwedê gelî cemaetê. Li deftera wî mêze dikin li mêja wî heye. Rojiya wî heye, zekata wî heye, heca wî heye. Yanî limêja xwe kiriye, zekata xwe girtiye, rojiya xwe girtiye, heca xwe kiriye, zekata xwe daye. Di qarşilixî vê nade. Zulm li yekî kiriye, malê yekî dinê xwariye, tecawizî iffeta wî kiriye haşa, heqsizî û nebaşî lê kiriye, cîranê xwe xerabîtî kiriye. Yanî heyata wî Di nava xerabî û nebaşiyê derbas bûye. Te dî xwediyê heqa tên hinek jê xêra li mêja wî ji xwe re distînin. Xwediyê heqa hinek jê tên xêra rojiya wî ji xwe re distînin. Xwediyê heqa hinek jê tên heqê zekata wî ji xwe re distînin. Xwediyê heqa hinek jê tên xêra heca wî ji xwe re distînin. Melaîketê Xuda ya Reb dibê, Filan kes xêrê wî qediyan û hînê ê xwedî hiqûqa hene, ê ku heqê wan li balê hîna hene heqê wî neqediyaye. Yanî wek bêje dawaciyê wî hîn hene. Xuda Celle Celaluhu dibê gunehê xwedî heqa têxe ser gunehê wî. Estaizu billah. Yanî ji vê malxerakirinê daha zortir, daha mestir ka çi heye? 5 waqit were li mêj bike û her xêra li mêjê xwe bide hinkî dinê. Em sax bin Xwedê eger me sax bê li em meha rojê ji wer rojî bigirin, meriv xêra rojiyê bide hinkî dinê. Însanekî ji xwe re her sal here hecê, xêra heca xwe bide yekî. Zekata malê xwe bi milyara bide, ema malê wî heram xêra zekata wî bige hinkî dinê. Em gerçekten em guneh in. Ecana vîna pir cara vê xeberdanê dibêje bawer bikî yanî genel olarak em mele jî, em hecî jî, em sofî jî, ehlê cemaetê jî, Em dibêjin ki hereketêk em bikin gerek dînê me wiha bi, gerek îslam wiha bi. Halbukî naxêr. Gerek em gorî îslamê bin. Gerek em gorî Quranê bin. Gerek em gorî emr û nehyê Xwedê bin Celle Celaluhu. Em dawetçiyê îslamê, dawetçiyê mezin pêxember mêze dikin aleyhîsselatu weselam. Yek rokê haşa pêxember aleyhîsselatu weselam gorî hewa nefsa xwe xeberdankî nedaye. Wema yentiqu anil hewa in huwe illa wehyun yuha. Pêxember aleyhîsselatu wesselam tu carî ji ber xwe xeber nedaye. Ancak bi wehyê pêxember xeber daye aleyhîsselatu wesselam. Ê me îro em rûdinin, em fetwa li gorî nefsa xwe didin, em Îslamê li gorî xwe dibêjin, haşa em Quranê li gorî xwe dibêjin, terîfkirina Xwedê haşa em gorî xwe dibêjin. Halbûkî wextêk em tefekur bikin, gerçekten jî. Di xulqiyeta erd û asîmana de, degişbûna şev û rojê de, eger em aqil nîbin, em aqilê xwe bişixulînin, lazim e wekî tebîra ku em îbadet bikin ji Rebbê Beytê re Celle Celaluhu. Em îbadet bikin ji Xwediyê Beytê re Celle Celaluhu. Xuda Celle Celaluhu me bigerin ji wan însanê ku tefekurkî temam li vana mêze dikin dibê ya Reb te vana boşê çênekirine. Tu di qiyametê me ji agirê cehnimê mihafize bikî. Ya Reb wan însanê ku tu wan dixî cehnimê tu wan rezîl dikî tu me ji wan negerînî ya Reb. Tu me bigî xatirê şefaeta Pêxember aleyhîsselatu weselam ve ya Reb tu me negerî ji wan însanê ku di dinyayê de Zulmê dikin, di qiyametê tên meydana hîsabê top avêtî ya Rebî tu me ji wan negerînî. El Fatiha.